Rûsya û rejîma Esed daxwaza veguhastina baregehê Netewên Yekgirtî ji Amerîka bo welatekî din kirin. Avahiya Netewên Yekgirtî li wîlayeta New York ya Amerîkî li sala 1947 dest bi durustkirina wê hatiye kirin. Li sala 1952 bi dawî hatiye. Lê li sala 1951 weke baregehê serekî yê Netewên Yekgirtî bi kar hatiye. Welîd El Muelim Wezîrê Derve ya Rejîma Sûriyê ji ajanseke Rûsî re ragihand ku ew piştevaniyê li daxwaza Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya dike ji bo veguhestina baregehê Netewên Yekgirtî bo welatekî din ji ber li New York rûbirûyê astengiyan dibin. Piştî ku vîze bi beşekî ji endamên şandeya Rûsî ji bo amadebûnê di civîna Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî de ji aliyê Wezareta Derve ya Amerîka ve nehate dan. Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya ragihand ku pêwîst e baregehê Netewên Yekgirtî ji bo welatekî din were veguhestin. Lavrov amaje bi pêşniyaza Joseph Stalînî Serokê berê Yekîtiya Sovyet kir ku daxwaz kiribû baregehê Netewên Yekgirtî ji bo bajarê Sûçê li başûrê rojavayê Rûsya were veguhestin, ew pêşniyar bi baş binav kir. Weke şirovekarên siyasî dibêjin ku ev daxwaza ku ji aliyê Rûsya ve hatî kirin, wê çendê dê xuya kirin ku nakokî navbera Rûsya û Amerîka de dirust bûne. Rewşa Sûriyê sedemê sereke ji bo dirustbûna nakokiya navbera her du aliyan de.